Bila em hîn bi awayekî berfirehtir qala van kampên koçberan yên li Şehbayê bikin ku ji ber ku li Şehbaya dorpêçkirî pênc kamp lê dimînin ku di nava van kampan de jî bi hezaran koçber hene, rewşa wan her ku diçe zehmettir dibe. Ev kampên ku li Şehbayê kî ne û jimara kesên tê de û rewşa wan bi çi awayî ye, em hewl bidin bi hin agahiyan û hûrgiliyan bi we bînerên hêja re parve bikin û ji ya destpêkê em dest pê bikin kampa Veger ku li kampa Veger bi qasî 515 kes lê hene û her wiha ev jî 103 malbat tenê li kampa Veger ya li Şehbayê dimînin. Em derbasî kampa din bibin ku kampa din jî kampa Şehbayê ye ku ev kamp jî xwedî jimareke koçberên ku li nava kampê bi qasî 485 kes in. Ev yek ji 97 malbatan pêk tê kampa duyemîn a li Şehbayê ye. Ger ku em derbasî kampa Serdemê bibin ku yek ji kampên herî mezin yên li herêma Şehbayê ne, ew kamp jî bi qasî 3760 kes di nava vê kampê de hene. Pêwîstiyên sotemeniyê, pêwîstiyên jiyanê û bi taybet di aliyê pêwîstiyên sereke yên jiyanî de zehmetiyeke zêde li nava kampê heye ku kamp jî ji 752 malbatan pêk tên. Ji ber vê yekê di nava rojên derbasbûyî de helwesta şêniyên li van kampan, rewşa li van kampan me careke din bi we bînerên hêja re parve kiribû. Ger ku em derbasî kampeke din bibin ew jî kampa Berxwedan e ku yek ji kampên duyemîn em dikarin bêjin ya herî mezin ya li Şehbayê ye. Kampa Berxwedan jî ji 3425 kesan pêk tê. Li kampê bi qasî bi qasî 685 malbat li nava kampê ne û herî dawiyê jî em behsa kampa Efrînê bikin ku kampa Efrînê kampa pênc emîn e ya li herêma Şehbayê ku hemû koçberên Efrînê yên ji ber êrîşa dagirkeriya dewleta Tirkiyê û dagirkirina wê ya Efrînê neçar mabûn ku dest ji cih û warê xwe berdin û koçberî herêma Şehbayê bibin. Di kampa pêncan de jî kampa Efrînê ya ji xwe navê Efrîniyan lê hatiye kirin. Her wiha di nava kampê de 605 kes hene û ev yek jî bi qasî 121 malbatên Efrînî li nava van kampan in. Her roj têkildarê rewşa li Efrîn, têkildarê rewşa li Şehbayê û dorpêça ku hikûmeta Şamê li ser herêma Şehbayê û taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê tengav kiriye, şidandiye em bi we bînerên hêja re parve dikin. Îro jî me xwest hem dane û hem jî kampên li Şehbayê bi we bînerên hêja re parve bikin di nava Van pênc kampên li herêmê de jimara kesên li wir, jimara malbatên li wir bi çi awayî ne em bi we bînerên hêja re parve bikin.